بەڵێم بزانبن ڕەوشە ئابووری ئاڵوزیên ئابووری و لی ئیرانیژی تێنە ژیاندن چنە دکتۆر مەجید حەقیژ حەسینکی میوانی من دەبە ئەم دێ ڕەوشە ئابووریە ئیرانی بگرن دەست سلااو و رێز بۆتە دکتۆر مەجید دکتۆر ئیران وەکی وڵاتێک دەولەمەند تێناسکردن وڵاتێک gelek پەترۆلی وڵاتێک و ئاستا خوێندن زانیاریە دە وڵاتێکی gelek li pêş lê rewşek aborî gelek zehmet alûz tê jiyandin egerê wê sereke çi ne doktor Mecid gelek spas ji bo we bît di rastî îran li warê ewek min dewlemendiyên bin erdî pêncimîn welatê her dewlemend di dinyayê bele ê nirxê îranê li aboriya cîhanî de kêmtir li sedî yêk hin sebeb hene yek bi sebebê ew ku dewlet destêwerdana zêde li karbarê aborî ketin dewletek dewleteke dînî heye olî heye ku rê nadetin aborî ku bi gor normên nihaya aborî biraya biçîtin pişte pêş dewletê destêwerdanê li karbarê aboriya taybetî ketin dewlet li rastî de li ser sermayeguzariyê li ser investmentê li ser hemû ew tiştên ku pêwendî bi geşekirina aborî de heye desthilat heye gel vê jî mesela geşeya aborî pêwendî bi pêwendiyan welat bi derdora xwe heye bi cîhanê de veko hûn zanin Komara İslamiya Îranê li van çil û çend salê hakimiyeta xwe de li gel hemû welatên dinyayê xas bi welatên pêşkewtiya dinyayê li gengeşê de ew jî dorpêçek mezin li ser Îranê bûye sebeb ku sermayeguzarî li Îranê neyê kirin li Îran jiyê barî nebî bo sermayeguzariyê de ez bo mînak nebîşim sala 1900 bibûre 2012 da dahata sermaye Îranê 9300 dolar bû sala par ew dahata gehişte 4500 dolar yani dahata sermaye Îranê sedî pêncî du da bazî li qetek da li hemberî wê de asta awsanê li Îranê de gelek çûye pêşî yani awsana ku sala derbasbûyî ku 43% bû yan 44% bû teqrîben hemberî awsana aborîya sala 1921 bi tema ku şerê dûme cihanî hat Keke Mecid dixwazim wêkê bizer mesela gelek caran xelkê Îranê giliyan dike dibêje ku welatê me destwerdanê gelek welatan dike dahatê me li wan welatan tê xerçkirin yanî gelek welatên rojhilata nabîn yani ez bijimêrim wê gelek welat bin pêwîst nake jimartina wan e lê destwerdanê karî wan de dike xelkê mesela gelek peral bir xerçkî xelkê Îranê va gotinan dibêjin gelo ev yek tesîra wê li aboriya Îranê çi ye bêguman her bo mînak li Sûriyê de li 10 sal de 15 salê derbasbûyî de bi gorê gotinê Îranê nêzî 30 milyar dolara Îranê lêrê de pere xerç kiriye ew 30 milyar dolara dikarî bû gelek gerdê xelkên Îranê xelkê Îranê te bingehên saziyê Îranê şîket cade bû Îranê şîket mekteba çêket cihê kar veke te fabrîka çêket ji bilî Îranê Yemenê heye Falastîn heye Iraqê heye destêwerdanên Îran li hemû wan ciya bûye sebebê ku dahata Îranê piranî bû biçî di gel vê jî Îran diştûna ku terkîza xwe li ser geşeya aborî bitetin zor ser geşeya ew bêjin geşeya difaî ya berewanî kiriye çêkirina mûşeka bi terkîzkirin li ser projeya atomî ku bilî zererê ji bo xelkên Îranê tiştek nebûye ewana hemû bûne sebebê ku Îran wekû rîskeke mezin e aborî û civakî bête berçavkirin li aliyê cîhanê we ku kes amade nebîtin sermayeguzariyê gel bitin heta ew peymara 25 salî ku li gel Çînê jî hatiye girêdan em dibînin bikiryar ji becî nehatiye kirin Çîn diştûna ku peymanê stratejîk sermayeguzariya stratejîk li Îranê bitin çû sermayeguzariya xwe li Erebistanê kiriye ku reqîbê yan rêteberê seretiye Îranê ye keke Mecid her wiha yani tê gotin ku Îran nexwedî plansaziyeke realîst plansaziyeke mantiqî ye ji bo baştirkirina rewşa xwe ya aborî berova jî wê yekê ev siyaseta got rêve dibe ya aboriyê jî ya siyasî jî got bandoreke gelekî xerab li rewşa aborî li Îranê dike dikarê rewşa aboriya Îranê hîn jî xerabtir bike tu çawa dibîne hûn zanin bi gorî yasaya Îranê bi gorî destûra Îranê de her ka dewletê
سازکردنا حل و مرجین پیشوچون آبوریا ایرانیه لی سیاست گشتی و استراتژی دولت ایرانی لهم کمار اسلامی ایرانی دبرکو اواقع بین بگور فرمان خمینی صدور انقلابه یعنی پیشوا برنا آن در برنا شورش اسلامی جبو ولاتین دنه ترکیز سر پیشوچون آبوری لبشه هر تیم داره یعنی دوان سال در بازبوی دا سال به سال نرخ بیکاری زیاده بیه سال به سال حتی آمار این وان کسی کشن به فقیری ایران دا چو اثری لحال یک دا مثلا امبو میناک بجن لولاتی که وقت ترکیه دا ها دا سرانه 10 سال در بازبوی دو هنده ایران زیاده بیه ها دا سرانه ایران لوان 10 سال دا زیده دو قطع کم بوده یعنی نیوی زیده کم بوده اما همو دیگرین اثر سیاست دولتی دبر سیاست بنجهین دولتی نه جشتلنا آبوری خطید نه جشتلنا آبوری وراته بلکه دستالات برفرخ کردن دستالات سیاسی خود حریم دوا و زیده کردن هراشین خود سر حریم دوا لهم بردا بیکو جلنگی بدتا خلق ایران لهم بردا دماکو خلق ایران دجی وان سیاست آبروی را واسید اونا تین کرتن تین زیاداری حفظکردن تین توان بارترین کل دولت بیانی اونا پیوندی هنه. بله گلک سپاس بوده دکتر مجید حقیش حسین کی لگلمه. سپاس بوده.